Bêrîvan Xelîl penabera Kurda Sûriyê ye li kempa Domîz dijiyê 31 salî de ye û xêzanek heft kesî rojane bi firotina çayê û qehwê û Nescafê li gorapana Newroz senterê bajêrê Duhokê kar diket û bi keda xwe malbata xwe bi xwedî diket. Bêrîvan bi hesret ve behsa kar û jiyana xwe bo dengê Emrîka diket. Ji bo meîşet, ji ber meîşet zehmet e. Testika ra nakim yanî ne misdar ne ratib heye ne yanî misdara meîşeta min ev şixul e. Xerî wê tiştek din nîne. Ez im û keçika min emrê wê du sal û heşt heyv e û xweşikê min û dayika min. Yanî tu bi tenê mezda rizqê wan î? Ez bi tenê leno xweşikê min emrê wan 10 sal û 12 sal e û 11 sal û keçika min du sal û heşt heyv e û dayika min û du xweşikê min heye. Wexta ez ji malê derdikevim teqrîben yanî sê kîlometr ez dimeşim heta ez digêm refa û ez hêviya refa dibînim û carna ref nîne heta ez digêm Duhokê ev tişt zehmet yanî teqrîben saeteke û çarîkekê heta ez lê bigêm vê dekê ji kempê heta vir û heta ez diçim malê jî nefsa mesafe teqrîben yanî ev tişt tenê zehmet e. Ev erebana li ser sê tayêra jêderê xêzaneka penaberên Kurdên Sûriyê ye ku rojane ji demjimêr heştî spêdê ta ku heştî êvarî tête vêrê da ku nanê jiyanê peyda ket.